Komentekê li ser vê vîdyoyê binivîsîne belkî ev çaketê henekê bêşter û dewerên pevdûre li cilê min jî ên mêzên in yê ku nû hene. Berî her tiştî min ev cil xwe nekir ji ber ku viyê sporê ne û yê ber malê ne. Lê zê nerîna xwe bi rastî ser wa bêjim. Me ev vî cema aniye û min yekî dî jî jê aniye gelekî kêfa min ji wa re hatiye. Gelekî nerm in û xweş in û rengê wa jî xweşik e. Me ev aniye ji bo bazdanê, ji bo ku em ji xwe re derkevine sporê. Hûn pê zanim ez jêhatî me jêhatî. Ev çeket gelekî xweşik e lê gelekî çîrsênê ez nizanim wilo xweşik e nexweşik e hûn ji min re bêjin. Ji dev her tiştî berdin û ji xwe li vê wî cemê û yê payre meyzênin. Ez dil ketime wa. Ji dev heneka berdin û edê got min kirî min nizanîbû ev cawê wa ye. Lê wexta hatin ez dil ketime wa de. Acizî ji rastiyê nabê. Ev kirasê hanakê bavêjine çopê jî binî jî lê ne hêja ye. Ez li ser tink bibînim boreqekê nerajimê de. Wî, ma ne rastî xweş e. Şîreteke xwe hêj xwe hêr e. Ê ku va kenza bikirê timî hejmareke meztir bikirê ji ber ku gelekî jî teng in. De ji we re bêjim çaw nêvî çaketê he jî diyarî bistin. Tişta ji we tê xwestinê min bişopînin û komentekê li ser vê vîdyo jî bavêjin û belkî çaket bêşter e. Ev bû vîdyoya me ku di erzaniyê ji bîra nekin û mêd xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.